Komek ji dayikên bajarê Kobanê bi armanca piştgiriya şervanên Qesedê yên ku li eniyên şer di nava berxwedanê de ne, xwarinê amade dikin. Tevî nebûna kehrebe, av û derfetên kêm li Kobanê, her malek seferber bûye û bi rihê gelê şoreşgerî ji bo piştgiriya şervanên Qesedê, YPG û YPJ yên di eniyên şer yên li bendava Tişrîn û Para Qereqozaqê, her wiha parastina axa Kobanê ketine nava tevgerê. Dayikên Kobanê piştgiriya xwe bi şervanên xwe re radigihînin û dibêjin, Şervanên Qesedê rûmeta wan diparêzin, ew jî bi derfetên xwe yên heyî dê heta dawiyê li gel şervanên xwe bin. Ji hevalê xwe re, ji zarokê xwe re şîvê dikin, ji Sedê re, ji ê Mimicê re, ê Sercisê re. Wana di herbê de ne, nikanin nî çêkin, em ji wan re çêdikine, dayikê xwe ji wan re dikine. Û em misteed in ku çi şîv be, çi kar be ji wan re bikin. Wana nikarin bikin, em pişt wan de sekinîne. Û em e bê kerebe ne, a bê av in, a Erdogan ji me çi dixwaze, a çî xwe li ber me ye. A Kobanî Kobaniya me ye. A Erdogan nikane Kobanê bibe ku nixtek xwîn di me de hebe Kobanî nikane Kobanê bibe. Kobanî Kobaniya Kurdan e. A hed em gê pişt gelê xwe de sekinîne bi jinan û bi zariyan û bi kurik û qîzikan va. A xortê me şer dikine em jin jî pişt wan de sekinîne ê emir mezin jî pişt wan de sekinîne. Em ji şervanan re îro dolma û sarma dikine. Hevalê me şervano ku tê di şer de ne. Em ji wan re şîvê dikine, em kê bangî ne. Ser cis re hinek herbê dikine. Ê Qesedê nin, şervan in. Zarokê me gî tê de ne. Kobanê me gî zarokê me ne. Kesî xerîb tê tune. Gî zarokê me ne. Û em ji wan re pişt wan in û ku çi gerek bijî em ê ji wan re bikine û bijî Qesedê, bijî şervan.